Şîniyên Girkê Legê jî gelekî kêfxweş in bi biryara naskirina bawernameyên Rêveberiya Xweser. Şîniyên Girkê Legê tekezî li ser vê yekê kirin ku divê bawernameyên hem peymangeh û zangehên Rojava jî were naskirin. Bi vî awayî jî tekezî li ser girîngiya vê biryarê kirin ku mafekî rewa dide xwendekaran ku bi zimanê xwe bixwîne, bi vî awayî jî misoger bike ku bawernameya wî were naskirin. Ku îtîrafê bi va şehadê Kurda bikin weke gotî teba wa jî neçê vala teba va dayikê ku ev zarok anîn bi hesrê çava xweyî kirîn bi tebê xweyî kirîn em dixwazin hikûmeta Sûrî jî îtîrafê bi şehadê me yê Kurdî bikin. Hikûmeta demkî îtîrafeke resmî bi şadê va xwendekaran bike û ji xwe em spasiya hikûmetê dikin yanî yanî wekî di ragihandinê de di di ser sosyal medya yanî behs dikirin yanî ku îtîrafekê em ê bi şadê îdara zatî bikine em spasiya wan dikin. Bes ema tu werî li ser erdê heta roja îro ev Gav pêk nehatiye yanî ser erdê pêk nehatiye tenê li ser ragihandinan e, li ser sosyal medya ye. Em jî bi hêvî ne wekî hemwelatî, wekî bavên şagirtan, bavên xwendekaran em dixwazin hikûmet ev tiştî paşguh neke resmî bi şadê îdara zatî îtiraf bike. Û li ser erdê pê îtiraf bike ne tenê li ragihandina de. Destpêkê de em xêrhatina we dikin. Ji bo mijara xwendinê em kêfxweş in bi vê biryarê ku îtîraf bi şehde îdara zatî kirin. Lê em hêvî ne ev biryar bikeve destûr de bi şekilekî resmî were emzekirin û li cîhanê tevayî belav bê. Mijara zanîngehê jî dibe îtîrafê bi vê bi zanîngehê kurdî nakin. Li vê de zarokê me jî sefê yekê heta bekalorya û heta camia jî xilas kirine. Em bi hêvî ne ev keda wa jî bi avê de neçê û wa bikine her îxtîsasekê wa bikine cihê wezîfeta wa de.